Belê, têm ser mijareke din bêguman gelekî girîng e. Çi ye? Hûn dizanin pirsgirêka herî mezin di navbera Sûriyê û Tirkiyê de çi ye? Bûye yanî li cem me kurmancî dibêjin bûye girêkeke kor. Yanî kes nikare heta niha wê girêkê veke. Çi ye ew girêka kor? Hebûna hêzên Tirkiyê li Sûriyê. Sûriyê dibêje heta ku hûn ji Sûriyê dernekevin, yanî ji Tirkan re dibêje, pêwendiyên di navbera Enqerê û Şamê de asayî nabin û Serokê Sûriyê Beşar el Esed bi xwe got, Ez ne amade me berî derketina hêzên Tirkiyê ji Sûriyê bi Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê re biçivim. Lê Tirkiye çi dibêje? Tirkiye dibêje heta ku YPG û HSD heye ez ji nava xaka Sûriyê dernakevim. Yanî bi kurtî çîrok ev e min ji we re kurt kir. Bi vî awayî ye mesela di navbera Tirkiye û Sûriyê de. Niha çi bûye? Niha Îran dixwaze wê girêkê veke. Dizane ku ne karekî rehet e bêguman lê dîsa jî dixwaze xwe bixe nava wê problemê. Wezîrê Derve yê Îranê Husên Emîr Abdullahiyan Îro roja Yekşemê got, wan nexşerêyek ji bo Sûriyê û Tirkiyê pêşkêş kirine ji bo ku hêzên Tirkiyê gav bi gav di nava proseyekê de ji nava axa Sûriyê derkevin. Abdullahiyan got, berî her tiştî divê Tirkiye weke prensîb qebûl bike ku ji Sûriyê derkeve. Piştre jî divê Sûriyê hêzên xwe li ser sînorê bi Tirkiyê re belav bike ji bo ku xeter li ser Tirkiyê nemîne. Li gor gotina wî wê Rûsya û Êran jî bibin du welatên garantor.